26 Sibata sala 2023 an beriya du salan demjimêr 4:17 xulekên berê sibehê. Erdhejeke ku navenda wê Bazarciqa ser bi Mereşê vebû. 11 parêzgeh hejandin. Hêza wê 7.7 bû. Heman rojê demjimêr 1:24 xulekên nîvro. Vê carê li Elbistana ser bi Mereşê ve erd bi hêza 7.6 pileyan hejiya bû sedema karesateke mezin bandora wê li 14 milyon hemwelatiyan bû. Tirkiye derbasî rewşa alarma di asta çaran de bû. Heft rojên destpêkê weke şîna niştimanî hatin ragihandin. Bajarên ku ketin ber erdhejê Mereş, Hatay, Osmaniye, Semsûr, Amed, Ruha, Dîlok, Kilîs, Adana, Meletî û Xerpê dibûn zirar û ziyanên wê jî em ê li vir niha bi hev re bibînin. Tenê hinek ji wan zirar û ziyanan em ê bibînin yên ku têne tomarkirin, yên ku behsa wan hatiye kirin lê ê netomarkirî û zirar û ziyana ku daye derûna mirovan li aliyekî. Çend parêzgeh ketin ber me yek bi yek navê wan gotin lê bi giştî li wan 11 parêzgehan 14 milyon însanan bi rengekî ji rengan zirar û ziyan ji wan erdhejan dîtin. Erdhej li ser 120,000 metreyên çargoşe çêbû ango 120,000 metreyên çargoşe ketin ber pêlên erdhejê. 11 parêzgeh bûn, 124 bajarok bûn, 6929 gund bi hev re tevî tamamê şêniyên ku tê de dijiyan hejiyan gelek ji wan di bin xaniyan de man, gelek ji wan hatine rizgarkirin lê birîndar in, gelek ji wan hîna bê xanî û mal in. Em ê niha hinekî wan zirar û ziyanan jî bibînin. Bi awayekî fermî 53,537 kesan canê xwe ji dest daye. Lê li gorî hinek çavkaniyan ew hejmar zêdetirî 100,000 ye nehatiye eşkerekirin. 107,213 kes birîndar bûne yên ku li nexweşxaneyan hatine tomarkirin. 2,381,888 avahî bi rengekî ji rengan zirarmend bûn di wê erdhejê de. Hinek jê bi temamî rûxiyan, hinek jê pêwîst bû pişt re bêne rûxandin. 6,612,685 beşên avahiyan. Ne avahî bi temamî dibe ku odeyek yan hemamek yan ciyek ji avahiyekê bi temamî ket ber wê erdheja karesatbar ku heta roja îro jî bandora wê berdewam dike. Hikûmetê soz da xelkê wê demê got nava salekê de tamamê xaniyên hilweşiyayî em ê ava bikin, zirar û ziyanên we qerebû bikin. Du sal derbas bûne tenê 45% avahiyên ku pêwîst e bêne avakirin ava bûne û radestî xelkê kirine ew jî 201,580 xanî ne. Li tamamê wan 11 parêzgehan xaniyên ku radestî xelkê kirine êdî xelk dikarin tê de bijîn lê ew ên din heta niha kes nizane wê kengî xelas bin. Soza hikûmetê ew e ku dawiya îsal, dawiya sala 2025 an ew ên mane jî xelas bike û êdî radestî qurbaniyên erdhejê bike ji bo ji vê sefaletê xelas bin ji ber gelek ji wan bi hezaran hîna di bin çadir û konteyniran de dijîn havînan zivistanan ne zivistana wan zivistan e ne havînan havîna wan havîn e rewşa wan weke me beriya kurtedemekê dît gelekî xerab e.